Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehrîban, temaşevan û guhdarên Bûyer FM silavên Xwedê li we bin. Ez Mela Ebdulkerîm Mihemed rojane ez ê bi we re bim li ser radyo Bûyer FM silavên Xwedê li we bin. Li gel bernameyê we çirûskên rojiyê Wemadat Remadanî ye. Kesê li me temaşe dike li ser ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer û wî yê li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5 ê bixwazî tevlî me bibe ser nemira erdî 429 101 û ser ser WhatsAppê re jî nemira 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat li ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re te'lîqekê re hûn ê ji me re pirsa xwe bişiyênin û inşallah em ê bersiva we bidin inşallah û teala. Beriya em derbasî mijarê bibin nav navbereke kurt û em ê li we vegerin. Temaşevan û guhdarên hêja, silavê Xwedê li we bin. Ez roja ewil ji Remezanê, Remezanê ez li we teva pîroz dikim. Hêviya me Xwedê Teala ye ku Xwedê Teala vê meha Remezanê îsal bike meha ferecê û serkeftinê ji misilmana teva re û ji miletê me re. Îro destpêka Remezanê ye, em dixwazin îstiqbal Remezan çi ye? Xwe taban Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû kutibe aleykumus-siyam kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Eyyamen me'dûdat femen kâne minkum merîdan ew alâ seferin fe'iddetun min eyyamin uxer ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn femen tetewwe'a xeyran fehuwe xeyrun leh ve en tesûmû xeyrun lekum in kuntum te'lemûn. Şehru Ramadan ellezî unzîle fîhil Qur'anu huden linnasî ve beyînatin mînel huda wel furqan. Em li pêşiya va ayetê pîroz, ayetê ser rojiyê dişexilin, Xwedê Teala destpêkê ji me re gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû. Çi kesekê bawermend bê, çi kesekê baweriya wî bi vê olê were, çi kesekî mu'min bê, Gotin ji te re ye. Gotin ji we re ye ew kesê mu'min. Fe ti wextê ku ti mu'min î, ti gerek kêfa te were ku Xwedê Teala ew gotina wî ji te re ye. Dibakê te bang ji te re ye, Ya eyyuhellezîne amenû. Fe ez dibe ez ji min re ye û ji ê dî re ye û ji çi kesekî bahwermend bê mu'min bê xîtaba Xwedê Teala jê re ye û ev cihê yanî cihê îtîzazê ye, cihê fexrê ye, cihê şerefê ye, cihê îzzetê ye ku Rebbil Alemîn muxataba te dike, dibakê te. Ez manî me bi vê bi vê bi vê banga Xwedê Teala, Ya eyyuhellezîne amenû. Gerek ez bilmuqabil ez bêjim lebbeyke Rabbî. Kerem ke tu çi dixwazî ya Rebb. Kutibe aleykumus-siyam dibêje me dibê kutibe aleykumus-siyamu kema kutibe alellezîne min qablikum. Fekutibe bimana furida. Yanî beriya hingî rojî nebû di di ummeta pêxember de aleyhî selatu weselam fe ferz bû. Kema kutibe alellezîne min qablikum wek ê berî we me ser wa rojî danîbû ummetê berî me ew diyanatê berî me belkî ne wek rojiya me bê ino sih roj ji fecrê heta mexrebê belkî ne bi vî şiklî bê welakin rojî Xwedê Teala ser wa jî nivîsandibû. Kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn îden dibêje me Xwedê Teala dibê mexseda rojiyê Ne bes tu xwe birçî bikî, tu xwe tî bikî. Mexsed ji rojiyê ne ev e. Mexsed ne ew e tu rojî bigirî ji bo tu rejîm çêkî, ji bo tu wezna xwe daxî. Welle ji bo mexsed ku tu bigihê teqwa Xwedê Teala. Ew teqwa ku Xwedê leellekum tetteqûn. Îzen hedef û gayet, hikmet ji rojiyê çi ye? Teqwallah Azze we Cel. Teqwa çi ye? Hina hinek bêjin teqwa çi ye? Îmamê Elî dibêje, Kerremallahu wecheh, tarîfeke teqwa de dibêje, dibê Et-teqwa hiye el-xewfu minel celîl, ku tu ji Xwedê bitirsî. Wel-emelu bit-tenzîl û tu kitêba wî na ewamirî bitebqênî. Werrida bilqelîl ew elqenaetu bilqelîl welîstidadu liyewmirrehîl. Ku qenaet li cem te hebe û te haziriyê bike ji roja qiyametê re ku te tê bikeve hizûra Xwedê Teala de. Ev e teqwa. Gelek tearîfê teqwa hene belkî mijar kin e ku em hemika bênin welakin ev yek ji wa tearîfa ye weke Îmamê Elî kerremallahu wecheh gotiye. Fe bil bil esl rojî îbadet e. Rojî îbadeta ji Xwedê Teala re ye. Û Xwedê Teala eslen em xuliqandine ji bo îbadetê. Xwedê Teala dibêje, Wema xeleqtul cinne wel inse illa liya'budun. Min hûn çêkirine ji bo îbadetê min hûn çêkirine. Ne ji bo leystikê min hûn çêkirine, ne ji bo xwarin û vexwarinê û û ji wek va tişta. Min hûn çêkirine ji îbadetê re. Teban îbadet bi mefhûmê teng heye. Mefhûmekî teng, ew limêj, rojî, zekat, hec ev ne îbadat, welakin mefhûmê fereh tu çi bikê di heyatê de wextê ku hedefa te Xwedê Teala ye û gayeta te tu Xwedê pê razî dikê, tu dibê ya Reb ez derketim ji mala xwe berê min li karê min e ez ê çim rizqê zarokê xwe bênim. Ya Reb ez derketime ji bo wecihê te, ji bo xatirê ez destê xwe ji kesî re nevekim. Ev îbadet e. Tu çûyî serdana nexweşkî, tu çûyî teziya birakî xwe, Tu çûyî te dilxweşîk te da însanekî. Ev temam îbadet e. Sururun edxeltehu ala qelbî mu'min. Te weke dibê ceberte xatira însan. Heta el-kelime teyyibe îbadet e. Heta tebessumuke ew tu devilken bê li cem Xwedê Teala ji te re tê. Dibê heme îbadet bi mefhûmê fere ye. Bi vî rengê he. Fe ulema gotiye îbadet çi ye? Gotiye taetun tew'iyye. Yanî tiştek nabe ji nefsa te, te tu dixwazê ku te bê tiştek, bê tekelluf, bê ku hinek te îcbar bikin, taetun tew'iyye. Memzûcetun bi mehebbetin qelbiyye. Em ew îbadet hijêkirin tê de heye, hezkirina Xwedê Teala tê de heye. Memzûcetun bi mehebbetin qelbiyye esasuha me'rifetun yeqîniyye. Ino bêşek ez vê îbadetê dikim û ez yeqîn tam cem heye ez ê herim hizûra Xwedê Teala. Tufdî îla seadetin ebedîye. Wextê em biya Xwedê bikin, em ew emrî cê bênin, em ê bigihin ew seadeta ku Xwedê Teala em we'd daye me li dinyayê û li axretê. A di dua ji vê xîtaba Qur'anê, xîtaba Xwedê Teala ku dibêje ya eyyuhellezîne amenû. Meyzenin çilo xîtabek xweş, sivik. Ev derseke ji me re ku em wextê ku em muxataba xelkê bikin, em bi navê wa ê xweş em bakin wana. Meselen dibakê tu be dixwazê tu bakê bavê filan kes. Ha? Ez ê wî navî. Wî navî dixwazê. Xwedê Teala nehya me kiriye, gotiye, Wela tenabezu bil elqab, bi'sel ismul fusuqu ba'del îman. Ve men lem yetub fe ulaike humuz zalimun. Fe însanek dixwaze bi wî ew navê çi navî yê xweş dixwaze tu bi navî bakiyê de tê bi navî bakiyê de. Bavê filan kes bavê filan kes. Dixwaze tu bakiyê de hij elqaba dike. Dixwaze bê mamosta tu lo mezin bike tu lo qedir bidiyê de. Wî qedrî bidiyê de. Fe yanî ev derse ji me re Pêxember aleyh selat weselam dibakire xelkê bi navê ku wa hijê dikir ku baknê de. Ew sifetek wî heye, sifetek wî hijê dike ku te. Ana wek em dibêjin wek mîsal name em em zarokê em tênin em dixwazin şixulekî bidin pêşiya wî em bê yalla ya betal, yalla şator ji bo çi? Sifetek ew hijê dike. Hijê dike jê re dibû hafiz teşcî ji bo xatirê tiştekî baş bikî. Fe Em bixwazin em yanî neqebîna me dilê xelkê ji me xweş bibe, em bi navê ku ew hijê dikin em bakin wana. Ev derseke ji me re destpêka gotina Rebbil Alemîn e, Ya eyyuhellezîne amenû. A dî jî Xwedê Teala wextê dibêje eyyamen me'dûdat femen kane minkum merîdan ew ala seferin fe'idetun min eyyamin uxer. Ve alellezîne yutîqûnehu fidyetun taamu miskîn. Fe gerek em zanibin ino çi îbadeta ku Xwedê Teala ser me ferz kiriye, mexsed jê ino em em serê xwe ji Xwedê re tewênin. Em xuşû'ê, xudû'ê, tezellulê, em xwe. Ditewênin ji Xwedê Teala re. Ev e metlûb. Leallekum tetteqûn. Fe ubûdiyet ew e ku tu îqrar bikê bi rubûbiyeta Xaliqê vî erd û ezmanê hanê, vî kewnê hanê. Fe ji ber wilo Xwedê Teala di gelek ayetê Quranê de dibeke ya îbadiye, ya îbadî. Meselen ya îbadiye lezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah innallaha yexfiru zunûbe cemî'a. Xwedê Teala wextê wesfê pêxemberê xwe de, silavê Xwedê lê bin, wextê gotiye di Sûret El-Îsra de Subhanellezî esra negot bi hebîbîhî wela bi nebîyîhî wela bi resûlîhî li vê dirê ji ber ku giha meqamekî kesek negiha wî meqamî ne melaîket û ne enbîya û ne kesek li wê dê got Subhanellezî esra bi ebdîhî. Leyla minel mescidil haram ilel mescidil aqsa ellezî barekna hewlehu. Fe ubûdiyet erqa derecat tê însan li cem Xwedê Teala ku tu ebd bê ji Xwedê re. Wellahî tu çiqa tu xwedî şehadat bê, tu xwedî menasib bê, tu xwedî mal bê, tu xwediyê çi bê. Tu çiqa xwe mezin bibînê ku tu ne ebd bê ji Xwedê re wezna te nîne li cem Xwedê Teala. Welakin wezna te û qedr û qîmetê te li cem Rebbil Alemîn wextê ku tu xwe bikê ebd ji Xwedê Teala re. Ne ebd, ku tu ne ebd bê ji Xwedê re tê ebd ji tiştekî dî re bikê. Yan tê ubûdiyeta şehwa xwe bikê, yan tê ubûdiyeta mal bikê, yan tê ubûdiyetê. Fe her însan divê divê mebûdekî ji xwe li dinyayê îxtiyar bikê. Yan tê Xwedê ji xwe re îxtiyar kê mebûd, tu jê re îbadet bikê, yan tê îbadeta tişkî dî bikê. Fe Xwedê Teala ji me dixwaze ku em di îbadata teva de em xwe jê re em bikin ebd û weke dibê em xudû û xuşû'a xwe jê re bidin xuyakirin. Piştre Xwedê Teala gotiye eyyamên me'dûdat yanî çend rojek in wê biqedê Remezan qesîr la yehtemîlu teqsîr wek dibêje yanî çend rojek in ana ku em pişkî wilo salê çûyî xaseten salê çûyî di zehmetiyê de bû di germê de bû Zirûfê nexweş hatin, kehrebe nebû, yanî hesreta hinka bû ser piçek ava cemidî bifitirin yan bi roj piçek merwehe ser serê we re bişolê. Em ev em ketin di va zirûfê hemû kar derbas bûn û ewqa derbas bû. Ewqa meşeqat û te'ba wêne ana me ji bîr kiriye. Va îro weke ke'nû rojek ji wa roja me negirt û ev roj jî wê biqedihin. Ev roj wê biqedin weke ew rojê ku çûyî. Fe Xwedê Teala dibêje hindik e, yanî mecal gelek hindik e. Mîsalek dibêje şerîkeke kehrobaîyat e, dibê carekî musabeqek elan kir, ê muşa ê ku muşareke kirin di wê sîbaqê de xortek rebihî di sîbaqê de, caîza wî danê de, caîza wî ne sih Sanî danê de got tiştê dikaribê ji vê me'redê tu derxê, me'red teban hemû kehrobaîyat in, berade ne, xisale ne, efran in, ipad in, laptop in, tiştê hey yanî kehrobaîyat û elektronîyat tiştê dikaribê derxê di sih sanî de yanî bê mana nîv deqe de ew ji te re ye. Xort hat çi kir? Ne wilo eşwaî kete me'redê de û hema tiştê ket bet ber destî de derxist. Na. Ewel şî ji xwe re fikirî, xetitand, medaxil û mexaricê wê weke dibê riyê wê na nas kirin. Çilo ez ê bidaetê mezin ewlî deynim, ê piçûçik deynim serê. Ji xwe re xetitand. Wilo derisand, dibê xîlalê sih sanî, sih sanî xelas bû, dibê derxist ma yuqedder bi melayîn ed-dolarat ji wê me'redê. Bes ket ji te'ba ket erdê de welakin çi te'bayî belaş neçû. Fe ez dibêjim ev weke dersekî ji me re ye. Ew îna tiştê ji xwe re hesilan. Fe Xwedê dibêje me eyyame me'dûdat. Yanî çend rojek in, sih roj e. Tiştê hûn karibin ji xwe re tê de bihesilênin, texsîr nekin, ji xwe re bihesilênin. Ez tênim bîra temeşevan û guhdara ê ku bixwaze tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û ser riya WhatsAppê re jî nemra 093 82 80 81 4 ê yê me ji derve jî me temaşe dikin ê bixwaze pirsa xwe bişêne înşallah em ê bersivayî bidin. Diriya komentekê re ew diriya telîqê re înşallah. Ya dî jî ji ayatê rojiyê em fêm dikin ino Xwedê Teala. Re'sen rojî ferz nekir. Welakin bit-tederruc. Ji ber ku destpêkê wilo umûr, îbadet zehmet e. Hino hino însan diewidê. Weke ana îro roja ewil gelek alem dibêjin wella ew çend rojê ewil zehmet e wekî dî dibe adî. Fe wextê ku Remezan ferz bû gelek hinek hebûn bi wa zehmet bû. Fe Xwedê Teala got, Wa alellezîne yutîqûnehu fidyetun ta'amu miskîn. Ê ku nikaribe bigire, jê re zehmetî heye, meşeqet heye, bere kefarê bide, rojî negire. Wextê ku jê re zehmet e. Teban ev ne, ev ayet nesixî. Ev ayet destpêkê hat, welakin piştre got, Wa en tasûmû xeyrûn lekum, û ayetê pey re got, Femen şehîde minkumuşşehre felyasumh. Îden bû emr. Hinek ana dawet hene îro dibêjin Remezan tu ke tu hur î yanî tu bikê tiştekî keyfî ye. Tu dixwazê tu rojî bigire, tu dixwazê kefara xwe bide. Na, ev tişt ne rast e. Tu jî ulemayê yanî misilman e ev gotin negotine. Welakin destpêka wê ji ber ku zehmetiya wê hebû Xwedê Teala Ev hukm sewm, hukmê rojiyê bi tederruc daxist. Ji ewilî ser wa sivik kir, piştre heta sebitî. Xala, Femen şehide minkumuşşehre felyesumh. Fe li vir keyfiye nema, îxtiyar nema. Yanî ino ez ez kefarê bidim wele ez rojî bigirim. Ne, tê rojî bigirê. Welakin kengî ku tu nikaribê rojî bigirê, uzrê te heye. Uzrekî daîmî ye weke meselen nexweşiyê muzmin ê gurçikan e, ê ê dil in, ê berî ez ana werim yek mirşexilî ji Ewropa got min emeliyat dil çêkiriye û ez hebê min hene û neqis terûyê min heye û te'del çavê min kiriye yanî ev na celta dîmaxiyê ye fe uzra wî heye welakin însanek uzra wî nîne Dibêje, mucerred in walla te'b tê de heye, yan walla ez diçim kar, ez dişoxilim, ez ê rabim bifitirim? Na. Ev na kesî pê fetû nedaye. Gerek em zanibin ji va ayetê Xwedê Teala ê rojiyê û Xwedê Teala tiştekî zêdeyî barê me li me nakî. Xwedê Teala gotiye, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Fe Xwedê Teala di ayetê rojiyê de gotiye, piştî gotiye, Femen şehide minkumuş-şehre felyasumh we men kana merîdan ew ala sefer fe'iddetun min eyyamin uxer. Xwedê di vir de çi gotiye? Gotiye, Yuridullahu bikumul yusr we la yuridu bikumul usr. Xwedê Teala rehetiyê ji me dixwaze. Aniha em wextê ku em rojî digirin ew ji feyda me re ye. Xwedê Teala xenî ye û ne bi xêra ku em xwe birçî bikin ya birçîbûna me yan tîbûna me. Welakin ew feyda wê ji me re ye. Ana teqarîrê tibbî dibêjin, textor dibêjin, dibê di vê salê de wextekî de wextek însan xwe dûrî xwarinê bikî. Ew fedalat û cerasîm û bekteriyat û ê di laşê însan de ê ku daîmen xwarin jê re mutwefir e û texziye dibin û tekasur dibin, dibê wextê ku xwarin namêne û însan birçî dibe û zikî dimêne vala ew ew cerasîm hin bi hin dimirin. Weke dibê fe faîdek sihî tê de heye. Belkî înşallah mijarek em bixesênin mecela feyda sihî ji laşê însan re ji rojiya Remezanê. Îzan Xwedê Teala dibêje, Şehru Ramadan ellezî unzîle fîhîl Qur'anu huden linnas ve beyînatin minel huda vel furqan. Şehr Ramadan Xwedê Teala yanî Pêxember gotiye aleyhisselam seyyidû şuhûr ev ne. Fe Ramazan fedla wê ji ezameta wê ji ku dê hatiye? Xwedê Teala dibêje, Şehru Ramadan ellezî unzîle fîhîl Qur'an. Ji ber ku Qur'an tê de paya bûye, ji ber wilo ji başê meha Ramazan e. Û başê şeva çi ye? Ê ew dîsa ew şeva ku Ramazan Qur'an tê de paya bû, Leyletul Qedr. Fe ji vir Xwedê Teala fedl da meha Remezanê bi bereketa Quranê, bi bereketa ku Quran Xwedê Teala di meha Remezanê de paya bû, gotiye Şehru Ramadan ellezî unzîle fîhî el Quran. Piştî Xwedê Teala behsa ayetê rojiyê kiriye û ehkamê rojiyê daye xuya kirin, Xwedê Teala pey re gotiye, Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî fe innî qarîb ucîbû da'wete dâ'î îzâ da'an. Ana wextê ku em tên vê ayeta Xwedê Teala em hez dikin. Ve îzâ se'eleke îbâdî ennî fe innî qarîb. Çi bi me re çêdibe? Ino Xwedê Teala nêzîkî te ye. Tu li ku dê bê Xwedê Teala bi te re ye. Ji ber wilo tu gerek em bêjin Allahu nazîrî, Allahu me'î, Allahu şahîdî. Daîmen Xwedê Teala tu herê ku dê Xwedê Teala bi te re ye. Fe ev ayeta Quranê peya bû wextê ku hinek sehaba hatin got ya Resûlullah got Allahu be'îdun fenunadîhî yanî dûr e heta em dengê xwe hildin em bakin Xwedê Teala wele qerîbun fenunacîhî nêzîkî me ye em ê hêdîka Xwedê Teala ayeta Quranê peya kir got we îzâ se'eleke îbadî ennî fe innî qerîb ucîbû da'wete dâ'i îzâ de'an ev mana qurb Ya nêzîkbûna Xwedê Teala wilo sîqetekê li cem însan çêdike, wilo tume'nînekê çêdike. Zarok wextê ku yanî di di dawa dê û bavê xwe de ye, wilo bi rehetîkê, bi emanekî dihsehê. Wextê evna ebd in, fema baluke tu bi me'iyeta Xwedê Teala bihsehê. Fema baluke ku tu pê dihsehê ino Xwedê Teala tu nêzîkî Xwedê yî, Xwedê nêzîkî te ye. Û ne bes wilo, gotiye, Ucîbû da'wete da'i îzâ de'an. Xwedê Teala derî ji me re vekiriye, gotiye hûn çi dixwazin bixwazin. Ucîbû da'wete da'i. Çi yekî dua bike, çi yekî meselek wî hebe, çi yekî daxwazek wî hebe, çi yekî di tengayîkê de be, çi yekî di nexweşîkê de be, bakin min, Ucîbû da'wete da'i îzâ de'an. Xwedê Teala dibêje, Felyestecîbû lî welyu'minû bî le'allehum yerşudûn. Dibêje bere Ber îmanê bi min bênin û bera felyestecîbû lî îstîcaba emrê min bikin leallehum yerşudûn hinek ulema dibêjin er-ruşd bi mana el-hîdaye tê bigihê yanî ew hîdayeta ku Xwedê Teala ji te xwestiye. Hedîsek Pêxember aleyhî selat weselam tê de gotiye, gotiye pênc tişt hene Xwedê Teala daye ummeta min di meha Remezanê de. Gotiye ew her pênc tişt çi ne? Ya ewil gotiye Xelûfu femî saîmî etyebu îndallahi min rîhil misk. Dibêje ew bêhna wextê ku meda însan vala dibê xazat çêdibin weke dibê bêhna nexweş ji devê însan derdikevê ji ber ku mede vala ye. Belkî ez û te belkî em bêvila xwe bigirin wextê ku em bêhn bikin welakin Li cem Xwedê Teala ew bêhn ji bêhna miskê jî xweştir e. Çima nê? Ji ber ku ew esera îbadetê ye. Asarê îbadetê ne. Xwedê Teala hij asarê îbadetê dike ser ebdê xwe. Fe ji ber ku asarê îbadetê ye Xwedê Teala hij wê bêhnê kiriye. A di duwa ya di duwa ya ku Xwedê Teala daye ummeta Pêxember aleyhî selat weselam, Di meha Remezanê de gotiye we testexfiru lehumul melaiketu hetta yefturû. Gotiye di sibehê tu dirabê heta tu difitirê ji vê qasî ve melaîket dua ji te dikin. Allahümme xfir lî fulan, ya Rabbî tu filan kes efû bike, ya Rabb navê te dibêjin û û îstixfarê ji te re dikin. A sisiye Gotiye, Ve yuzeyyinullahu azze ve cel kulle yewmin cennetehu. Thumme yequl yuşiku ibadiyes-salihun en yelqew anhumul me'unete vel-eza ve yasiru ileyki. Di bakê cennetê dibêje, dibê xwe bizeyînine ji îbadê min re. Ana yek munasebek li cemê bê, dibêje, dibê belkî telîfonek bi me re heye, kerem ke. Elo. Selam aleykum. Kerem ke. Qut bû heta çê bibe inşallah teala. Fe Xwedê Teala cennetê dizeyînêne ji îbadê xwe re. Ew kesê bi rojî Xwedê Teala hedîsa Pêxember aleyhî salatu weselam dibêje inne inne fil cennetî baben yusemme reyyan la yedxulu minhu illa saîmûn. Fe Xwedê Teala wextê munasebek hebe munasebe Di wê munasebê de ti dizeyînênê, ti wî cihê ti tê de muesesek bê, xanîk bê ti dizeyînênê ji ber ku munasebek te heye. Fe Xwedê Teala yewmîyen di Remezanê de. Emrê cenneta xwe dike, dibê bizeyîne, xwe bizeyînêne ji îbadê min re, ji mu'mina re, ji rojîgirta re, ji bo xatirê wê nêzîk bû wextê wan e. Ya pênca, ya talî, gotiye we yusaffadu ew ya çara we yusaffadu fîhî meredetu şeyatîn. Di heyva Remezanê de şeytan têne girêdan, yanî bi mana weswesê nakin, nikarin weswesê ji îbadê xwe ji îbadê Xwedê Teala re bikin, ji insana re bikin. Fe ev gunhê ku insan bike ew na çi ye? Ew ji nefsa wî naye, ew na ne weswesa şeytan e. Ya pênca gotiye we yexfirullahu lehum fî axirî leyle. Piştî Dawiya Remezanê şeva talî Xwedê Teala dibêje gunhê wana efû dikin. Fe gotin gotina ya Resûlallah go ehiye leyletul qedr go ma ew şeva leyletul qedrê ye? Go na. Ma wextê ku yek karekî bike li cem însanekî piştî karê wî wê çi bike? Wê ucreta wî bidiyê de, wê heqî wî bidiyê de. Fe li cem Xwedê Teala Xwedê Teala Ecir di diyê de bê heys gunhê wî ne di wê şevê de hemikî efû dikî. Telîfon mer heye? Elo kerem ke. Elo. Teyib pirsek pirsek hatiye dibêje dibê me çê dibê xwendina Qur'anê ji ji Qur'anê tu bixwênê û tu di mêjê de bê. Yani yek li mêjê dike û Qur'anê deynê pêşiya xwe ji Qur'anê bixwênê. Ev ulemaya gotiye gotiye salat newafil yani tiştê sunnet bin wek ana terawîh me em ji Qur'anê dixwênin. Ew qiyamul leyl tê ji xwe bi şev rabê tê Quranê deynê pêşiya xwe û tê di mêjê de ji Quranê bixwînê çêdibê. Ema di ferzê de ne. Belkî telefon me re ye. Kerem ke. Elo. Çênebû. Teyib. Îzen me got xwendina Quranê ji ji Quranê, ji Mushefê di li mêjê de, di sunneta de çêdibê, di ferza de çênabê. Sualek dî dibêje me ferq çi ye neqebîna salat terawîh û qiyam leyl? Ev ev pirsa hene. Taban navê terawîha bi xwe jî navê hatiye qiyam. Hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje, Men qame Remezane îmanen we ihtîsaben gufira lehu ma teqeddeme min zenbihî. Fe navê terawîha jî qiyam e, welakin di Remezanê de piştî eşayê navê bû terawîh ji ber ku îstîrahe distandin, neqebîna her çar rik'et û çar rik'eta de îstîrahe distandin navê bû terawîh. Emma ew jî dibê Qiyamul-Leyl, çi mêja piştî mêja eşayê bê navê Qiyamul-Leyl e. Hinek ulema gotiye teheccud heye, teheccud çi ye? Piştî ku însan razê û rabê mêj kir ew îbadet navê teheccud e. Ema ew jî navê qiyam e. Çi tiştê ku piştî li mêja eşayê navê qiyam e. Tayb pirsek dî hatiye dibêje dibê Terawîha ez ser hevdu nakim welakin ji ber ku tebîeta şixulê min ez bi şev dişixulim ew meselen ji eşayê heta fecrê tu kengî dikaribê bikê tê bikî. Yanî ala ferad piştî eşayê te heşt rikaet kirin 12 rikaetê dîman bo wextê îstîrahata ew velayî bi te çêbû tê wana jî bikî. Heta fecrê mecal bi te re heye. Sualek dibêje dibê ez li malê ez û zarokê xwe em pev re li mêj dikin. Baş e temam gelekî baş e yanî însan ku yanî mala xwe bikê mêja cemaet bi ehlê xwe re bi pîreka xwe re bi ehlê mala xwe re bi zarokê xwe re ew wê li pêşî bisekinê. Elo kerem ke. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Çawa ye Seyda tu baş î mamosta? Sax bê Xwedê ji te razî bê. Bavê Teyîb te re ya. Ez Bavê? ez gelekî dirêj nakim. Pirsa min ji bo tu zanî min gurçika xwe jê kiriya. Belê. Hê ez berî çend rojekê çûme tixtor jî. Min got ez karim rojî bigirim. Tixtor jî got gelekî zehmet a. Ez nizanim tu karê pirsa xwe jî bikê. Tu karê Vê ceva elhamdulillah tu hatî û me dît ka ez. Wedayê me ke ez karim rojî bigrim ya na. Rojiya me ez ev du sal bû min nedigirt. Ji xwe sala sêya Temam. piştî Amediyê Te got. Remezana sêya ez kufarê xwe didim. Ka bêje çi şirûtê wê hene ser Belê. me ez ê dihsênim Belê te mamoste. got bavê kî mire? Mihemed Elî Ebû Teyba. Ehlen serçava, ehlen bavê Teyib. Xwedê ji te razî be mamoste. Bavê Teyib îro te rojî negirtiye? Nexêr. Nexêr. Teyib ew bi xwe wextê ku yanî Textor bêje te textor sîqa bê û yanî misilman e û yanî hinek hene guneh ne ne xeme ji wan re. Yanî dibêje te her bifitire û gunehê te di sikura min de wilo jêr ne xeme. Bi sivkayî meselê dibin. Welakin wextê diktor sîqa bê û misilman e û dibêje te ku yanî gotinayî sîqa ye dibêje te ku ti rojî bigirê wê te'del te werê muekked e yanî ne ku yanî îhtîmalat in divê tu bifitirê. Wextê ku tu wilo jî nekê, tu karê tu xwe biceribênê, tu sibehê tu birabê paşîva xwe û fecrê tu rabê tu bi rojî bimêne wextekî rojê te dît tu aciz bûyî wele yanî te'darî wê li te werê bifitira ku tu karibê piştî remezanê tu qeza bikê tê qeza xwe bikê tu nikaribê tê kefara xwe bidê kefara rojiyê înşallah. Dizanê mamosta mesela ava ez xwarinê hemûyî mesela ava hema av tenê ya. Temam temam marûf e yanî nexweşiyê gurçika sewaila dixwazê ekîd e yanî. Fe wextê ku tu nikaribê yanî piştî rojiyê jî tê kefara xwe bidê. Temam. Ez dixwazim wê çi an wê demî de em meyzên ka kufar çiqas e Temam yani kefara rojiyê yanî gorî ewqafa daniye 7500 8000 ev eqil teqdîr yanî ji ê ê feqîr re yanî. Bes ê ê muqtedir bêmkaniyetî ne kêmî 10,000, 10,000 a her rojekî. Ew tu dixwarina insanekî jî derxê çê dibe yanî. Elmuhim îtaam miskîn. Xwedê gotiye fefidyetun taamu miskîn. Ez di dema ez benî her dema ku ez dipirsim jî weke hata ku heta bi deha rojê deh hezarin ez daîmen diqet jî didim û dima bêhtir malê sêwî digerhim malê feqîr digerhim. Û ez didim ez gelekî spas dikim. Xwedê Teala qebûl ke înşallah Xwedê Teala te şefa ke. Mezin ke înşallah oxir be siza oxir be mamoste. Wextê me jî ez dibêjim em hatin bi dawî. Xwedê Teala taata we qebûl ke, Xwedê Teala rojiya me we tev de qebûl bike. Remezanê car dî ez li we pîroz dikim. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.